Em berdewam dikin li gel we. Hingevan jî ji wan beşdarbûyan in ku di nava vê festîvalê de bi giştî 20 amade ne. Weke pêştir Rêveberê Baxdariya Parêzgeha Duhokê jî gotiye me xwaseka zor ya beşdariyê ji aliyê hingevanan, ji aliyê cutyaran û berhemênerên tirî ve heye ku beşdarî van cûre festîvala bikin. Ji ber ku ev yek ji wan rêyên bi bazar kirinê ye, nasandina berheman e ku herî zêde cutyaran pêwîstî pê heye berhemên xwe tê de bazar bikin, heta astekî bigihin berhemên wan bigihine derveyî bazar jî. Lê ev sale ev cûre festîvala û bazarkirina em behs dikin di demekê de ye ku bandorên keşûhewa wek Hecî Selamî jî gotiye heta karîgerî li ser hingivînî çêkiribû kiriye ku berhemên hingivîn jî kêm bîtin. Bi giştî li ser vê rewşa çandiniyê li sinûrê parêzgeha Duhokê em ê zêdetir rawestin li gel Rêzdar Endazyar Ehmed Cemîl Rêveberê Giştî yê Çandiniya Parêzgeha Duhokê. Endazyar tu bi xêr hatî. Spas bo vê dema ku tu deye me. Rewşa festîvala heta nika çawa ye? Hecî Selamî berî we bi başî behsî kir weke hengevanek baş firoştiye. Şanzdemîn festîvala ve tête encamdan. Wekî cenabê te dibînîtin rewşek geleka baş e. Yanî ev erê wallahî navê te girt. Ev taban ev cûrên tirî hatine pêşandan û ev hingvînê kualîtiya dereceyek û pileyek hatiye pêşandan. Taban merem li vê pêşangehê ew e vekirina bazarî ye, peydakirina bazarî ye, rakêşana kertê taybet e her wekî siyaseta kabînanehê peyrew kirî. Înana kertê taybet e bo nav çandinê bi şêwekî giştî. Tirî babetekî dî ye. Duhok êkem yekem e bo berhemînana tirî ser astê Iraqê. Me divêt vî berhemê bi xwarinê nayête xilaskirin. Me divêt pîşesazî bikin. Hemî cûrê pîşesazîkirinê. Li ser wê bi awayekî berfirehtir jî bes beriya wê cenabê Endazyar bi giştî 16 festîval li Duhokê bi vî awayî hatine kirin salane çi encameka wan hebûye jê berê heta ev ro bû çandiniya sinûrê parêzgeha Duhokê. Encamên wê li biriyê astekî dîtirî cûra û li birî yanî cûr nuka 125 cûr me yê heye tirî li parêzgeha Duhok 25 cûr nuka bes vê pêşangehê nuka me vê pêşangehê tenê 50 cûr hatine pêşandan encamê di va bîstewala ew bûye berhem îhtîmale 20,000 tana heta 80,000 tana çûye yanî biriye astekî dî ku biye Duhok biye êkem ser astê Iraqê bo berhemînana tirî. Ev sala berhem li gel salên borî kêmtir bûye berhemê tirî. Ev sal ji ber ku rewşa geş û hewayî ne ya nalebar bû, ev pêla sermaya bal heyva çar hatî kartêkirin li hemî berûbûmê fêqî kir ne bes tirî hemî berûbûma kiriye berhindê wekî par sal niye. Şekawete pêşwexte em karin hesaba xwe bikin ku ev sala berhemê tirî nîvî bibîtin li gel sala par. Werz tê gortînî û tê pêş belkî guhertinên mezintir çêbike yê nerênî li ser çandiniyê. Planeka we heye bo ji bo ku bandora wê nerênî kêmtir bikin? Zanî plana me ew e digel cihên zanistî wekî zanko wekî senterê vekolînan ku em hindek cûrê dîş yê tirî berhem bînîn ku bergiriyê biket bo vî geş û hewayî kêmtir avê bibet an dêm bête çandin. Bes terkîza me ya pitir bilî vî biwarê zanistî yanî em ser du sê tewereka kar dikin. Ya me hemû ew e tewerê zanistî zêdekirina berhemî êk dûnem da cûrê wî kualîtiya wî dû ew kualîtiya wan ew cûr kêr bêt bo pîşesazîkirinê. Yanî tewerê dûyê em ser hindê şûl dikin ku kertê taybet bînine di vî barê de û xweşbextane her Encamê van pêşangeha ew bû, nûke kargeheka tirî li mangêşkê hatiye danan, bo şerbeta tirî dihête bikarînan, teqrîben qunaxê dîmayê de ye. Dîmayê de diyar kiriye ku tiştê berhemê kengî wergirtibû ev sala re nagehîtin. Ev sal îhtîmal e ev ku mefrûz e nûke kev ba karî û ev berhemê ev sala ji wergirtiba û dîsan ew memela hatiye danan eva meecînê eva li devera Sêmêlê. Ewî şindek layna dê veketin şerbetê tirî û li heta dîwayê dê çêkin. Dazyar Cemîl Ehmed Rêveberê Giştî yê Çandiniya Parêzgeha Dûkê spas bo amadebûna we li gel me. Spas dem baş. Belê di nava vê festîvalê de em ê zêdetir li ser rêyên nû yên bi bazarkirinê jî rabiwestin ku pirsgirêkeka mezin ya cûtyarên me ye ku hîna li ser rêyên klasîk diçin hem bo berhemanîn û hem bi bazarkirinê jî. Pêwîstiya wan bi wê yekê heye bizanî em ê çawa bi şêweyekî berhemên xwe wata tirî bes. Yê tar nexîne bazar û bêjîn destê me da ma xirab bû çawa dê şêm keyne şerbet dê keyne dûşav bû nimûne dê keyne mîj û bikarbîn zêdetir bazara yê bikin û zêdetir pişta xwe berhemên navxwe girê bideyn. Bo vê mebestê bo proseyeka bi vî awayî Encumena Wezîrên Herêma Kurdistanê rabûbû bi vekirina çendîn xolan bo cutyaran. Hem çêkirina rahêneran hem rahênan pêkirina cutyaran jî beşeka taybet bi vê hatiye vekirin. Niha rahênerên ji Nivîsîngeha Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê jî yên taybet bi bi bazarkirinê û rahênankirina cutyaran jî li gel me dibin. Ew jî Doktor Es'ed Elî. Doktor spas bo amadebûna we. Hîna cutyar zêdetir pişta xwe bi rêyên klasîk yên berhem anînê û heta bi bazarkirinê û pakêtkirinê û bazarkirinê girê didin. We çi kiriye? We çi guhertinek çêkiriye? Zor spas. Elbet ev roke bi xweşhalî ve em ev li vê pêşangehê amade ne û ev pêşangehe cihê dilxweşiya me ye. Yek ji çalakiyên here giring ê salaneyên parêzgeha Duhokê. Dîsanekê Rêveberiya Çandinê ya Giştî û Rêveberiya Şîretkariya Çandinê li Duhokê ev cûre çalakiye. Li dîv pisyar li dîv pisyara cenabê te wê wê çendê radgehî ku em bijîne xelkekî fermûn kerem ken berhemekê ciwan û şêwazekê ciwan me yê hey dîsanekê jî yê hatiye proses kirin yê hatiye guhartin an food science yê hatiye bedil kirin bo çendîn şêwaza. Êk ji wa em şêmê şêwazê liquid yê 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 ku bijin ron ku kiriye şerbet û kiriye çendê dî belê şerbet e û dîsanekê sirke ye û dîsanekê gelek gelek şêwazê dîne xele û dîsanekê jî bû bû food yê hişk ku em bijin mêwey hişk yan mêwîje û dîsanekê gelek tiştê dîne belê ev çend feqet pisyarek cihê gomanê ye cihê pisyarê ye wek kesên Kargeriya bazarganî dikenin li cîhanê xirê, bo me taybet jî li Duhokê. Aya ez pirsiyarê ji hemî hewlatiya dikim, boçî xelkekê me li Kurdistanê, kulturê me yê kurdî de berê zor tiştên paqij û ciwan bi kar tînan û û îstîhlak dikirin dixwarin, wekî mêwîjê û wekî tiriyê paqij û bê derman. Belê boçî vê gavkê ev tiştek kêm bûye û berê me çûye ser tiştê muelleb û tovkeka ya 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 xirab. Her çende hemî taban bo bazarî baş e, em vê axivê nabêjîn, belê ev eve heve heku bêjin gencîneke di destê me de vê dibête bi karînan duristayî. Doktor, em bêne ser hinartinê bo dervey welat, behseka û ser zimanê me hemiya û dêre jî me gulê dibû her çiyê wê em dê binêrîne derve, em dê binêrîne derve, dê çi hinêrîne derve van demên nêzîk de? Belê. Zor spas. Elbet ofîsa cenabê serokê hikûmetê bi spasî ve. Berêzan programekê zor dirêjxawêneyê xistiye ser hindek berûbûman, êk ji wana li ser ku kaça li ser hinarê şol kiriye û ya li ser sêvê û tirî û hingivînî û çendîn berhemê dî şol ket ya berdewam e di karê xwe de. Ev e ez pêşwa ve behs dikim li vêrê. Her çende sêv ya ya hazirbûnê de û haziriyê bo sêvê têne kirin, dîsanekê programekê bo sêvê hatiye danan û sêva bi ketî bo hindek kesa ku ew kesiş Kurdistanê bene welatê Kendav, çi Îmarat bî çi hinde welatê dî bin. Dîsanekê belê me me li vêrê daxwaziyeka heye ji cotyarên me yên hêja. Ez wek kesekê rawêjkar li nav cotyara de û rahênerê serekî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li nav cotyara de em hêviyê û ricayê ji hemî mamosta û cotyarên xwe yên berêzên berkeftî dikeyn ku ev care harîkar û palpişt bin da ev rêke û ev kenale bêne vekirin em bijên berhemê xwe beyne hindek welatên biyanî û dîv da bila hizra we li ser hindek bazarkirinê û faydekê gelekê mezin bîtin. Yanî fokusê serekî bazarkirina derve kêşeya bo praysê nirxî çêkirî di navxweyî de. Ev çende tiştekê xelet e, em hez dikeyn ku bête balans kirin, cotyarê me jî harîkar bîtin. Em bên sêbê hinarde bikin. Di demekê de sêva biyaniya di navxwe de heye ya pir e, me bi ya navxwe pir nekiriye pêwîstiya xwe. Zor ciwan e. Ez berî çend salaka ez li Stuttgart bûm û li Elwa Stuttgart bûm, bazara Stuttgart, dîsanekê li Ferensa, dîsanekê em çûnê Emrîka jî par me seh kire hemî bazara. Hemî bazara li hemî welata berûbûmê hemî cîhanê tête wî bazarî. Boçî ew na qet'e ken? Yanî îhtîmala axifina min ya zivir bît belê ez dê ez dê rîsaleka geleka giring gihîn me cotyarên xwe yên xweştivî û dîsanekê hewlatiyên me yên berkeftî. Evroke ew roj e tu bêyî li vêrê amade bî, tu cotyarê me binyasî û berhemê xwe binyasî, heke tu vê gavkî vî berhemî rakê bêje kê pisyarê jê bike, nanyasî. Belê ev cure çalakî ye. Erkin, egerin tu bêevîrê berhemê me binyasî, heyer wextê te berhemê me niyasî û te kontakê li gel cotyarê me kir, tama vî berhemî ez zemanê û gerentiyê deme te heft ca ta heşt ca xweştir eş yê hawirdekirî yê înaye nav nav me de. Lewranekê divêt ev care we'yê me, kiltorê me yê bikarhênerê kurd û Duhokê û Hevlêrê û Silêmaniyê û Kurdistanê hemiyê kişîte ser wê çendê ku em li berhemê xwe bigerîn. Belê boçî ma çi tê rayê heke ez peywendiyê evro ke her me 40 heko dibêjin 40 cotyarên hingivînî mêjvan li vêrê ne û çilên tirî li vêrê ne. Heke her kesekî hindek jimare û telefon û yê te wa birbin dîv daxwaziya te li dîv heza te ka te çi divê telefonê bo bike bila bo te firê ket. Bêjinê bey'i şexsî bi erebî. Bey'i şexsî yekê ji xwe qena te ye tu zêdebûnê zêdeke gelek efsane heye sosyal medya ye peyciya ye teyn. Me divêt Telefon xwe jî lê da. Xweş me divêt nama me ew e me divêt ku xelkekî êdî xwe bi cotyarî vegirê de taybet. Yanî bi ker ev e jî xeta teswîqî ye. Bikarhêner êkser bête girêdan ve bi cotyarî ve malê paqij, malê ciwan û rêkxistî û berhemên derece êk bigihne te û eyalê te tu bixwî ku tenduristiya hewe baş bitin. Esad, Min ji hindek hingevan û cityaran ev rû fêm kir ew wisa têgihiştîne. Eger em binêrîne derve demekê de xwasta navxwe jî ya li ser bû nimûne hingvînî pêwîstiya navxwe jî me pir nekiriye. Ew wisa têgihiştîne ku belkî li derve si'reka zêdetir biketin. Berhindê binêrîne derve û mihtel bîn di navxwe de. Baş e. Her çende heko em dibînîn dîraseta me bo bazarî ku bazarê me bazarê Duhokê û bazarê Kurdistanê bazarekî cîhanî ye ke wata hemî berûbûm têne nav Kurdistanê. Dîsa negiş nav Kurdistanê jî me inyet e ku biçine ji derve. Kewate wî hînî dê balansek hebît, mîzaniyek hebît kêşa me nabîtin ku yê navxweyî biçite ji derve an têr nebît an beş beş neketin. New'e balanseke heyt navbeyna berhemê ji derve tête nav xwe û yê me biçite ji derve. Em ê mihawilê keyn ku vê çendê sed keyn nehêlîn kêm û kasî hebin. Heger min deh saniye hebin şekê gelekî giring baş e. Ez li vêrê bangxwazek min heye ez digihînime her kesekê şûle jê ku ev care ev e peyma ku em bijîn ev me'reza henê ya şazdê ye. Ev pêşangehe pêşangeha 16 16 sal e rêveberiya çandirê supasî ve têtin diketin. Ev çende em hest keyn ku em hêşta yê cihekê bi tenê de bes e yê dî bila sala hev ye sala hevdê em ji vêrê derkevîn. Ji min sid daxwaz kirin ev rû vêre. Dest xweş. Ji min jî daxwaz kirîn min vit ez Encûmena Wezîran tu nivîsîngehê. Ji min jî daxwaz kirîn de bo birayê xwe bijim mîsel Wasit Bexda ji me daxwaz kirî. Em min modelekê niyê hey ez hez dikem ez bême gazî kirin bo hewe hemiya bêjim li ser televîzyonê jî şêm îlan kem. Bi kurtî modelê me yê nî ku ev ev pêşangehe bîte pêşangeheka gerok her sê roja li bajêrekî bît û ew bajêr heta zivrê tu tête ve hemî kes dê berhemê me niyasît mifayê wê sod jê çi ye sod xelk dê êdî xwesta berhemê navxweyî ke. Zor spas Doktor Es'ed Elî rahênerê niştîmaniyê bi bazarkirinê û rahênana cutyaran bi xwe jî li encûmen nûsîngeha Serok Wezîr spas bo amadebûna we. Dem baş.